افغوندê Xalidiyê ye li başûrê Sûriyê. Yek ji wan gundên Quneydreyê ye ku hêzên İsraîlê bi hêsanî û bi tu astengî têde diçin û tên. Tevî hebûna hêza aştîparêz Anateweyên Yekbûyî rûniştivan dibêjin ku ew hêz tenê ji bo çavdêriyê li wir e. Tu karî nake da ku rê li ber İsraîlê bigire. كانوا اليوم قبل شو اسمه بالاول هێزên neteweyên Yekbûyî di sala 1973 de ji bo veqetandina navbera me û İsraîlê dihatin, lê niha piştî ji navçûna rejîma berê hêzên İsraîlî bi dilê xwe diçin û tên û ti kes ji wan napirsin. Ev hêz tenê li vir in, ew ti kesî naparêzin û tenê çavdêriyê dikin. İsraîl niha bi giştî li ser rûberê nîzîkî 1606 kîlometrê çar goşe ji axa Sûriyê serdest e. Ev qat him herêma Colanê û him deverên ku piştî kanûna pêşîna 2024 kontrol kirîn li xwe digire. Komisyona Bilinda Mafên Mirovan Anateweyên Yekbûyî jî rakhand artêşa İsraîlê ji dema rûxana rejîma Esed ve li başûrê Sûriyê herî kêm 205 kes desteser kirine. Ku zarok jî di nava wan de hene. We are receiving mounting protection concerns. Em zêdetir dilgeraniya xwe derbarê parastina sivîlan li başûrê Sûriyê radigihînin. Ji ber ku operasyonên berfireh ên hêzên İsraîlê yên van navçeyan dagîrkirine jiyana xelkê dixin metirsiyê. Mafên jiyanan balbatî û taybetmendiyê tên bin pêkirin û bandoreke mezin li debara jiyanê tê kirin. Bi taybetî di civaka çandiniyê de em zanyariyan derbarê zêdebûna, zordarî, tirsandin, girtin, lêpirsîn, pêşkênîna malan û danîna rêbendan li ser çûn û hatinê werdigirin. Her derbarê gav û planên İsraîlê li Sûriyê rêxistina çavdêriya mafên mirovan de daxuyaniyekî de diyar kir ku hikûmeta İsraîlê planeke bi bihayê 334 milyon dolarî pejrandiye da ku bi hezaran sivîlên İsraîlî li bilindahiyên Colanê bicî bike. Ev yek jî weke tawaneke şer binav kiriye.